çekdarên got piştgiriya xwe ji Tirkiyeyê werdigirin 4 sivîlên Kurd dikujin. Li jêr vî serenavî, rêxistina mafên mirovan a navneteweyî Human Rights Watch li bara kuştina 4 ciwanên Kurd di êvara Newrozê li Cindirêsa Efrînê de raporek belav kir. Li gor wê çaxa cejna Newrozê pîroz dikin, sê çekdarên artêşa niştîmanî ya Sûriyeyê ku Tirkiya piştgiriya wan dike, guleyan li malbateke Kurd dibarînin. Di encamê de sê bira û lawê yekî ji wan jiyana xwe ji dest didin û sê jî birîndar dibin. Rapor piştrast dike ku Tirkiya hêzeke dagirker e û ew di ber vê bûyerê de berpirsiyar e. Lewra pêdivî bilêpirsînekê heye, qene tawanbar werin darizandin. Her wiha gereke Tirkiya piştgiriya komîkên ku pê li mafên mirovan dikin rawestîne. Kuştin berdewamiya tawanên 5 salan e. Cîgirê birêveberê HRW li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîkayê Adam Kogel dibêje ku ev kuştin piştî 5 salan ji binpêkirinên mafên mirovan ku bi destê hêzên Tirkiya û komîkên Sûriyayê pêk tê çêdibe. Kogel piştrast dike ku Tirkiya rêda wan çekdaran ku destdirêjiyê li mirovan bikin û nayên cezakirin. Lewra Tirkiya û artêşa niştîmanî li Efrînê duwarê parastina sivîlên Bakurê Sûriyeyê de bibinketin. Rapora HRW'ê bi bîr dixe ku sala 2018 Tirkiya û artêşa niştîmanî Efrîn dagir kir û di encamê de bi dehan kes hatin kuştin û bi hezaran jî derbider bûn. Her wiha eşkere dike ku hemû tevgerên leşkerî yên Tirkiyeyê li Bakurê Sûriyeyê bi binpêkirinan dagirtîne û li ser mafên mirovan rîskeka mezin e, çimkî heta îro jî binpêkirinên wekî kuştin, revandin, desteserkirina mal û milkan dom dikin û Tirkiya rê li ber nagire. Bi nêrîna te ev raporên bi vî rengî çi qasî ji bo rawestandina binpêkirinan bi kêr hatîne û çima li ser erdê Tirkiya û peyayên xwe nayên cezakirin nêrîna xwe bi me re parve bike.